Bi çavdêriya destaya çandê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê, çaremîn pêşangeha Herekul ya Pirtûkan li Qamişlo hate vekirin. Ji bîstê Tîrmehê heya 25 vekirî dibe. Demijmêr nehê sibihan heya yekê nîvro. Demijmêr pêncê êvarê heya nehê şev vekirî dibe. 120,000 Pirtûk bi zimanên Erebî, Kurdî, Tirkî, Siryanî, Ferensî û İngilîzî têde têne nîşandan. 39 weşanxane û dezgehên çapkirinê beşdarin ku 11,000 navnîşanan li xwe digirin. Di siyemîn pêşangeha Herekul ya Pirtûkan de 41 weşanxane bi 8,400 navnîşanî beşdar bûbûn. Wata îsal hejmara weşanxaneyê beşdar kêmtir e, lê hejmara Pirtûk û navnîşanan zêdetir e. Weşanxaneyên dervî Rojavayê Kurdistanê beşdar in, lê ji ber rewşa koronayê bi tenê Pirtûkê xweşandine. Ji Bakurê Kurdistanê ji 600 heta 700 Pirtûkî heye. Îsal ji ber rêkarên korona weşanxaneyên Başûrê Kurdistanê beşdar nebûne. Salin derbasbûyî weşanxane û kesayetî ji Bakur, Başûrê Kurdistanê, Misir, Iraq û Şamê beşdar dikirin. Lê îsal rewşa korona rêl ber beşdariya rasterast girt. Pêşangeha Herekul ya Pirtûkan mezintirîn çalakiya rewşenbîriya ku rêveberiya xweser pêra dibe. Îsal 30 milyon leyreyên Sûrî ji bo vekirina vê pêşangehê hatiye xerçkirin. Cudahiya çaremîn pêşangeha Herekul ya Pirtûkan jiyêberî wê ku hejmara Pirtûkên bi zimanên Kurdî bêhtir bûye û hejmara Pirtûka bi giştî zêdetir e. Ji destpêka krîza Sûriyê heta wekû niha 5 weşanxane li Rojavayê Kurdistanê hatine vekirin. Her 5 weşanxane nêzîkî 205 Pirtûkî çap kirine. Di van salên dawî de 70% ji Pirtûkên ku çap kiribûn bi zimanê Kurdî bûn. Armanca sereke ji pêşangeha Herekul ya Pirtûkan ku hezkirina xwendinê li deverê geş bibe û nivîskarên Kurd han bide ku bi zimanê dayikê binivîsînin û sûd ji ezmûnê welatên din werbigirin.